Kongre Münih'e evlehiye le Almanya carekezinin hatli darxistin Uşanda Herima Kurdistani bi serokatiya Mesud Berzani yek jişandin ve kongre bu. Serok Berzani u di çarçoveya beşdarbuna xoed ve kongre de le gel hejmarek jiber pirsin cihani civiya hinjuan kesayetan av bun. Wezir Berevaniya Amerikî, sekreteri giştî yê Netewên Yekbûyî, Wezîrê Derve yê Îranî û hin rayedarên din jî wekî cîgirê serokê Amerîkî Mick Beanis got Berzanî li gel wî awayên têkşikandina Daişê li Iraqê gotûbêj kir. Di heman demê de cîgirê serokê Amerîkî li ser civîna xwe li gel serok Berzanî li ser malpera xwe ya Twitterê nivîsî û got: "Go min spasiya Berzanî kir ji bo hevkariya wan li gel Bexdadê bo şikandina Daişê." Her wisa Berzanî li gel Wezîrê Derve yê Îtalî Angelino Alfano hevdîtin kir û her du aliyan peywendiyên di navbera Îtalya û Kurdistanê derbarê alîkariya Îtalya bo krîza penaberan li Kurdistanê kirin. Di heman demê de serokê Herêma Kurdistanê li gel serokwezîrê Tirkiye Binali Yıldırım civiya û li gel wî rewşa dawî ya operasyona kontrolkirina Musilê gotûbêj kir. Her li ser mijara hevdîtinên serokê Herêma Kurdistanî li gel berpirsên cîhanê li Kongre Münih'e ewlehiyê ew li gel serokwezîrê Iraqê Heyder Abadî civiya û di wê civînê de Abadî diyar kir got cara yekemîn e got pêşmerge li gel artêşa Iraqê şer dikin û ew yek cihê şanaziyê ye. Di roja dawiyê de ji Kongre Münih'e serok Berzanî li gel şandiyê serokê Amerîkî bo hevpeymaniya navnetewî li dijî Daişê Birêt Magork hevdîtin kirin û bi wî re rewşa Kurdistanî, Iraqê, şerê Musilê û siyaseta rêveberiya Amerîkî li Iraqê û navçeyê gotûbêj kirin.